Û cara yekê li Herêma Kurdistanê parteke bi navê Hizba Êzîdiya Demokratî bi amadebûna nûnerên Komîsyona Hilbijartinan û kadir û endamên Hizba Êzîdiya Demokratî û hejmareke rewşenbîr û kesatên Êzîdî li hola konferansa Hizba Êzîdiya Demokratî damezrandina xwe ragihandin. Gelek spas bi rastî yanî mesela ku kongrê Partî Êzîdî Demokratî li Dihokê de hatî kirin eve gaveke gelekî ye. A girîng bû ji me re wek Êzidî ji ber ku ekteriya Êzidiya li minteqa Dihokê ye û heta xelkê me yê Şengalê jî nêzîktirî cî ji wan re mihafada Dihokê ye. Em destxweşiyê li wan kesa dikin ew kesê ku derfet dayîne me wek ku heme ehzabê Kurdistanî ke me heq hebe li kî dira Kurdistanê de em jî wek ku miletê Kurdistanî em kongrê xwe bikin û em karê xwe yê siyasî bikin destxweşiyê li wan dikim. Sebeba vê yanî me damezrandina vê partiyê ew e ku mitaleba heqê miletê xwe bikin berî li Bexda li Hewlêr heqa miletê telba mafê miletê xwe bikin û her wiha hinkê li Bexda jî. Ji layê xwe ve Fermandeyê Hêza Parastina Êzîdxanê û Serokê Hizba Navbirî Heyder Şoşo da diyarkirin ku ewan propagandên ku dibêjin ev hêze ser parteke siyasî ve ye, ew dengê bi nerast li qelem didet. Ev rastî jê re nîne. Bi rastî Partiya Êzîdiya Demokratî partîke serbixwe ye. Hîç girêdana wî ne bi yek terefî siyasî Kurdistanî ve nîne. Xêr meselê elaqat, belê me elaqat bi heme terefê siyasiyet Kurdistanî ve heye û em ti cara jî xwe dûrî siyaseta Kurdistanê û xwe dûrî siyaseta hikûmeta Kurdistanê nakin. Sebaret bi piştdariya Hizba Êzdiya Demokratî bo hilbijartinên Iraqê Kurdistanê, Heyder Şeşo gotî me hemû karên xwe dirust kîne ji bo ew ê çendê. Bi tekîd ji ber ku ême heme mesaîlê qanûnî xelas bûne, heke îcaza hizbê ew me wergirtiye, heke mesela mutemera û heme dûv daxwaziya mifewdiyê heme daxwaziyê wan me bi cî înane û heqê me ye ku em piştdarî întixabatê werê bên, hilbijartinê ku bên, heke li Herêma Kurdistanê bê û heke li Bexda jî bê. Lê te zanîn ku piştî li sêyî heştê 2014 cînosaydê bi serê Êzdiyan de hatî li Şingalê hêza parastina Êzîdxanê hate damezrandin û ji wê rojê heta niha bi dehan qurbanî dayîne û pêxemet parastina Êzîdiyan û xaka wan Hizba Êzîdiyan Demokratî hate damezrandin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Duhok.